4. Burokrasiya dewleta netewe. Modernîteya Ewropayê di nava tevahiya avahiyên civakî de burokrasî mezintir kiriye û di vî warî de xwedî cihekî cihêwaz e. Burokrasî hêmanekî li hevçêkirî ye ku xwezaya civakî dirizîne. Burokrasî weke ûr û qocikekê li ser pişta civakê mezin dibe û yek ji bivê nevêya dewleta netewe ye. Çi di sosyalîzma pêkhatî de çi jî di rejîmên lîberal de burokrasî bi rola amûrê bingehîn ê sîsteman dimeşîne û karê tîne radibe. Dewleta netewe stûna pişta civakê ye, lê qefesa civaka xwezayî ye. Kapîtalîzm bi vê qefesa hesinî civakê kedî dike û ji bo hilberîna kar sermayê dibezîne. Ji lewra heta mirov têkiliya burokrasiyê bi dewleta netewe û kapîtalîzmê re ji hev dernexe, çareserkirina pirsgirêkên civakê bide aliyekî, tesbîtkirina wan jî mumkun nîne. Cihazên burokratîk ên bi qadên civakî ve weke amûrên çareseriyê hatine montekirin, çaremîn çavkaniya mezin a pirsgirêkên civaka modern in.